بێگومان gelek hunermend li vî bajarî hene, gelek stranbêj hene, gelek şanoger hene li vî bajarî ku ji nava Kurdan derketine, şêwekar hene ji nava Kurdan derketine. Hinek ji wan li pêşin bi nasnameya xwe ya Kurdî li pêşin, hinek ji wan jî ji ber sedemên siyasî, ji ber sedemên aborî nikarin bi nasnameya xwe derkevin pêş. Yek ji wan hunermend û stranbêjên ku li vî bajarî karê xwe yî hunerî bi rêve dibe, hunermenda Kurd Semyanî Perîzade ye. Hunermendeke ew jî hunermendeke hinekî cuda ye jî bêguman di nava Kurdan de. Em ên haj nêzik ve nas bikin. Semyanî xan tu bi xêr hatî. Ez kêfxweş bûm tu bû mêvana me îro. Ez kêfxweş bûm gelek. Me xwestem balê bikişînin ser huner karobarên hunerî di nava Kurdên İstanbulê de. Tu xwe weke Kurdeke İstanbulê dibînî? Belê dibînim. Ne wisa? Belê. Çi zor û zehmetiyên wê yekê hene mirov li metropoleke wisa mezin ku ne Kurdistan e lê hejmareke zêde ya Kurdan lê dijîn karekî hunerî bike. Zehmet e? Yani zehmet e lê di berê de jî Kurdên İstanbulê nebû loma huner û çandê Kurd İstanbulê gerekî pêşketiye û realîta hunerî jî dikare rêbaz veke hunermendên İstanbulê lê belê pirsgirêk gelek heye li vira ji ber ku em dixwazin hunerên vî demê gorî vî demê hunerên nûjen biafirînin lê ne aliyên aborî kes çê dibe bû hunermenda ne jî cih dibînin ji xwe hunerî xwe pêşkeş bikin yani hunerî xwe nîşe bidin bigîjin guhdarvanan yan jî temaşevanan loma ew jî pirsgirêkekî mezin e bû hunermenda. Hûn ji xwe re riyeke çawa dibînin di nava van pirsgirêkan de? Mesela tu çawa hunera xwe digihînî heskiriyên xwe, temaşevanên xwe? Ez vî zana heye yani ez geçtime ev zanim bin ku ez nikarim di nav realîta jiyanê de rûbirû bigîjim guhdarvana loma xwe pandemî jî nîşan da ku dijital yani em hemû jî mecbûrê dijitalin xwe beriya pandemî em Kurd xwe mecbûrê dijital bûn em rûbirû ser gerdûnî nikarin bicivin ji ber ku çar perçe bûne ya rast pênc perçe bûne aliyê Kafkasê jî Kurdên gelekî Kurd hene li wê derê û li ser dinyayê jî em belav bûne li welatên biyanî jî Kurdê me hene em dizanin ku em nikarin bicivin loma ser platformên dijîtala yan jî malpera rehettir e networkek me yê Kurda heye û em dizanin ku em ê bigîjin hevdû dengê me bigîje hevdû. Çima tu dernakevî meselen sehneyekê li vî bajarî nêzîkî 5 milyon Kurd li vir hene yani ew te bi xwe biryareke wiha daye yan tu derfetê nabînî? Na em derfetê nabînin. Eger ku ez bi hişmendiyekî bi nasnameyekî Kurdî, kurdewarî ku ez bêjim ez vî karê dikim û ez ê herim cihekî mezin bigirim û ez ê organizasyonek çekim bû konsertek bi rastî jî wê asteng bikin. Lê tu bi İngilîzî bêjî problem dernakeve ne wisa? Na problem dernakeve ku ez İngilîzî bêjim problem dernakeve. Lê dema ku ez bi Kurdî bêjim lê dema ku ez nasnameya xwe ya Kurdî biparêzim. Bu wî zane ez tevgerim wê demê asteng dikin. Yana ji bo wa qasî jî ew nîne eger ku nasnameya xwe ya Kurdî ne parêzî giringî nedî wî awayî berhemê Kurdîtiya xwe nedî pêş ne wisa? Kurdîtiya xwe nedî pêş bo wa pirsgirêk nexwe ew di meclîsê xwe de jî dibêjin vaye zimanê Kurdî em nabêjin naxivin di malê xwe de baxivin lê bila nebe zimanê kitêbî bila nebe zimanê derve nebînin yani em li kolana nebihîzin lê di malê xwe de hûn dikarin baxivin. Derve em nebihîzin dibêjin. Ê wê demê weke hunermendek mesela hûn debara xwe çawa dikin madem tu nikarî derkevî sehnê zehmete derkevî sehnê ew derfet nîne tu çawa dijî li vî bajarî? Ez xebatên din dikim, ji xwe re karên din dikim, wê derê pare qezanç dikim û tînim berhemê xwe diafirînim. Yani bi tenê ser hunerî nikarim jiyana xwe bidomînim, tenê ser hunerî nikarim yani aborî
tiştekî cudaya kanê ser hunerî nabe xwe Kurdê hunermend gişî ser hunerê xwe jiyana xwe nikarin bidomînin ew mecbûrin herin karekî din bikin wî awayî jiyana xwe bidomînin Belê dibêjin Amazona Kurd çima navekî sal te kirin ji ber ku şiklê te cuda ye min bi xwe jî wî peyvê hez kir çima ji ber ku jinên me bi rastî jî bihêzin û cesaretin birêzin jî nexwastine heta niha dengê wa di pêşiya civatê wa de here ew her tim civata xwe xurt kirin her tim barê zimanê xwe barê çenda xwe hilgirtin jinên me dayika me wisa kir yani zimanê xwe ege ku min parast be ne bisaya dibistanekî bisaya dayika xwe yan jî bisaya şiwan yan jî bisaya ciwan ciwan hecim min bisaya wa zimanê xwe parastiye ew jî dayikên zimanê min in bo min Loma jin bo min bêhtir wek mîna ku yekî ku bihêz be û têkoşîn bike loma ez dibêjim jinên me hemû wek mîna Amazonan e û di nav dîrokiya me de jî em dibînin ku jinên me yên bihêz hene navê wa hene em nizanin ji ber ku hişê me piçekî xut kirine yani têkiliyê me yê dîrokî xut kirine yani nîne hem em digîjin ew jî dîsa ez dubare dikim bisaya internetê internet azadiyekî û zanayekî da me û têkiliya me xurt dibe em digîjin hevdû wisa hayê me çêbû ku her çar perçe de çi bûye çi nebûye jinên me yên çawa civatê xwe xurt kirine wisa em agahdar bûn loma mesela Leyla'yek hebûne wisa aliyê başûrê de Leyla Qasım Leyla Qasım ew bo min jinekî Amazon e Fatê Reş aliyê Bakurê bo min jinekî Amazon e Leyla'yê Bedirxan çû heta Ewropayê geriya û navê Kurda li hemû dinyayê belav kir jê re digotin tu prensesa Erebayê Farsayê digot na ez Kurdim wê demê gelê wî jî wî qebûl nedikir wê civata wê qebûl nedikir malbatê wê qebûl nedikir kovar derxistibû malbatê wê rewşenbîrekî malbatekî me ye mezin e rêza me heye ji ware ji bo ziman û ji bo çenda me kultura me gelekî kedewa heye lê wê demê jî keça xwe qebûl nekirin mixabin ji ber ku em welatekî biçek kevne şopîne Tu jî rastî heman pirsgirêkan tê meselên ji ber ku şiklê te jî hinekî cuda ye balkêş e bi rastî di nava Kurdan de kesên wisa pirkêm têne dîtin rexne li te dibin ji ber vê şêwazê yani dibêjin ev tu çawa Kurdî ma Kurdê weke te jî hene belê dibêjin çawa navêjin lê ez wa ser dilê xwe nerm dikim wa gotina efû dikim wa hez dikim wa hemez dikim çi bêjin ser sera serçeva ji ber ku pêdiviya me heye em her fikrê jî gudarî bikin hevdû gudarî bikin hevdû fehm bikin niha ew min nikarin fehm bikin ama ez wa dikarim fehm bikim ji ber ku ez ji wa hatime yani ez wa jî nas dikim wa gotin û helwestê wa çima dibe ez wî jî dizanim wa jî fehm dikim pirsgirêk nîne dema ku dibêjin tu çima serê xwe porê xwe Kurd dikî ez dibêjim ya dapîrên me jî dema ku şînekî girtine porê xwe Kurd kirine yani eger ku marjinalîtî be xwe ew ji min marjinal bûne ji min bêhtir marjinal bûne dibêjî tu çima deqa çêdikî ser laşê xwe dapîrên me jî deqa çêkirine ew jî deme marjinal bûne lo me jî marjinalim ez jî weklandinê wan jinên wan hermetên rûmetên vî demê me yani ez ji wa cudatir nînim tenê ez vî demê bi zimanê xwe dijîm ji te re pir muhîm e meselen tu weke Semyanî Perîzade bi nasnama xwe yî Kurdîtî derkevî pêş yani meselen eger tu bi Tirkî strana bibêjî yan bi zimanekî din bibêjî belkî tu zêdetir werî qebûl kirin çima tu li ser kurdîtiya xwe israr dikî ez dixwazim ez bibim rûmeta gelê xwe ez bibim rûmeta zimanê xwe ez naxwazim ez bibim rûmeta milatekî dinê û ez dixwazim cîwanên me dema ku rol modelekî ji xwe bistîrin
Çünkü ev dijin vî demê dijin em qebûl bikin jî nekin jî zarokê me vî demê dijin zarokê me diçin ketî perî godarî dikin zarokê me diçin bîlî eliş jî godarî dikin bîlî eliş godarî dikin lîzo godarî dikin lîl nas godarî dikin yên tirka ez najmirim ji ber ku dema ku ez dijmirim dibêjin ji xwe re referans digire îca sûfê min dikevin î tirka jî godarî dikin popstarê tirka jî godarî dikin wa dimêzînin لو ماجبو ما پیوسته که ام رول مدل خویی ویدمی درخن یعنی پروتوتیپی که گوری ویدمی جنین ما حوجه که جنین ما چه ببین یعنی عالی هنری عالی بشیندنا مثلا سوسیولوژی پسیکولوژی هر بشت به yani پیوسته که ام رول مدل خویی ویدمی چه بکن و بو جوان ما بلا خود تنه حس نکن çünkü mi xwe tenê hîs kir. Mesela aliyê nasamek tenê ez Kurd nînim, ez jinim jî, ez ferdekî LGBT me, ez hunermendim, van nasnamê min jî hene. Ama ewil ez Kurdim. Ji ber ku pêdiviya me ji ber ku pêdiviya me ewil Kurdbûn re heye, ewil ez Kurdim, dawî nasnameyên min dinê jî hene. Çünkü pêdiviya Kurdbûna min ناسنامه دنارجی هایی. بله. لباجاره کی وقت استانبول يعني جبويتا مثلا نم ببيجن جرينجت اللي هي لإسطنبول بيان تحسدكي لعماد جي كونسرت هبن لهولير جي هبن وكانمونا القامش لجي هبن لمهابات جي هبن يعني يان تدبيجي أنجخ لباجاره کی وقت استانبول از بكاربم هنر خو یا سردمانه پیشکش بکم. استانبول باجرکی پر بهم پای براستی باجرکی خوشه و ل ترکیه کرد تنه دکارن لستانبول آزاد بشین مخابن عالیه کردستانی یعنی عالیه با کرجی نکارن اوقاسی آزاد بشین و گوری گردونی گوری جهانی جی از لورا دکارن بشیم لی دما که از برهمی خو بافرینم خو از رپرتورا خو چه بکم بسترانی خو و از خوازم ابگیجم حمل داروان کرده از خوازم هرم هولیرجی از خوازم هرم آمدجی از خوازم هرم وانجی چونکی ولات من از چه ولات خوش خلق خود دور کرد پرسه کدنجی بکرتی تلوی باجاری راستی نجات پرستیه تی وک کرد هری زیاده لکو لهر دری دبه نجات پرست لهر دری هنه و دما کد بینن از yani şevazaki cuda ama Kurdum nikarin kabul bikin. Yani şaştı ben. Le az dema kudu person ji az bejim az Kurdistanê me behest bin. Nakolum wederi ji belki Kurdistanê ki heye vaya devleta wa jî kabul kiriye ticaret dikin nikarin wederi bikolin. Ama dema ku person az bejim az Bakurê hatmedini yani kolim bikin az bejim az Bakurê hatmedini. İce ve seri wat hev bibe. پر نخوازم ایداری بکنم اما نجات پرستی بله از راستی نجات پرستی گلکی سپاسیات دکم سمیانی پریزاده میوانا مبویرول استودیوی استانبول گلکی تبخیر هات گلکی سپاس دکم مالا آبا